Îro roja doye me ji duh saet 9 dest pê kiriye heta 72 saetan em ê berdewam bin ji gor peyadeş va karê xwe vegerê. Cerîmeta va hevalê me çi bû? Ev kesêk îro ketin zindana de serkirdeyê Encûmena Niştîman ya Kurd. Cerîmeta wa ew bû çû pêşwaziya pêşmergekî ku xûna xwe avayî bi xaka Kurdistanê ser destê DAIŞ hatî şehîdkirin. Em va karê ha şeva şermezar dikin. Îro ev kare nakeve ber xizmeta miletê Kurd de û ber xwediya Kurd de û em dixwazin em bang hawar dikin va Munezematê Hiqûqul Însan ku îro dextekî va vê hizbê hizbê PYD bike yê ku va karê ne baş dike û ne rast dike. Em tu dibe nexweşiya ser me de tê ev hicma şev tê jingê me ji xew rakir berê li hêva ser piyekê me rakir bi sitayil ke em dildê we kesan. Piştî xeberê jî Kurd Partiya Serok Mesûd Barzanî.